Belê, rewşa Kobanê bi taybet cîgira hevserokên rêvebir ya xweser li Kobanê Mizgîn Xelîl mêvana min e. Silav û rêz bo te birêz Mizgîn. Yekser bipirsim gelo rewşa dorpêça ser Kobanê çawa ye birêz Mizgîn? Belê dem baş ji bo we ji bo temaşevanên ku niha li me temaşe dikin. Ji xwe wek tê zanîn bi rastî jî wek gelê me yê Kobanî bi êrîşa ku hatî ser Kobanî re rastî dorpêçeke yanî bi rastî dorpêçeke pir giran e ku Belê. Ku tevahî gelê me jî perîşan bûye. Birêz Mizgîn niha desthilata Şamê dibêje dorpêç ser Kobanê nîne. Yanî rast e ev çend caran di nava daxuyaniyan de jî me dît yanî berî çend rojan Yanî Fermandariya Ewlekarî a Emn El Am a girêdayî hikûmeta Veguhêz ku li parêzgeha Hesekê dimîne, di heman demê de jî berî du rojan Wezîrê ê Tenduristî ê hikûmeta Veguhêz wayî jî di nav axaftinên xwe de gotin ku dorpêç li Kobanê tune. Em dixwazin vê bibêjin, bi rastî tiştên bi vî rengî dûrî rastiyê ne, yanî ne rast in. Ji ber ku niha rewşa tenduristî bi xwe giştî yanî astekê ku êdî bi rastî tiştek li Kobanê nemaye di alî tenduristî de. Belê. Alî dermanxane bi giştî boş bûne. Depoyên me ên dermanan boş bûne. Yanî hinek derman hene pêwîst e ku werine peydakirin ku da bikaribin pêşî li nexweşiyên giran bigirin. Û tevahî tixtorên ku tên xwestin bi taybet tixtorên xûnê meselen li Kobanê tune. Gerek dikê çûn û hatin werê çêkirin meselen. Hinek nexweş hene nexweşiyê xwe êdî giran in derbasî Helebê dibin, derbasî Şamê dibin. Mesela beriya wê derbasî gelek derên dîtir dibûn. Ê niha ji ber ku hûn dizanin yanî dorpêç li ser Kobanê heye û riya ketin û çûna Kobanê yanî tu Garantiya xwe tune ku kesî herê wê bi awayekî ewde herê were yanî. Birêz Mizgîn, belê, birêz Mizgîn min bi xwe li gel Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî axifî, behsa rewşa Kobanê kir. Birêvebirên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî dibêjin em hemî hewlan didin ku em bikaribin alîkariyê bigihînin Kobanê. Ew jî gelek xemgîn in, dixwazin alîkariya bigihin Kobanê lê rê bo wan nayê dan. Ji aliyê din ve sînorê ku nêzîkî Kobanê ji aliyê Bakurê Kurdistanê ve ew sînor jî hatiye girtin. Yanî tekane rê Neteweyên Yekgirtî bûn ku çend kamyonên tir barhilgir gihandin. Gelo qet bi tişê wê yekê alîkarî nagihine Kobanê birêz Mizgîn yanî li ser erdê rewş çawa ye? Yanî tiştê ku dixwazim bi rêya bernameya we bibêjim alîkarî giştin bi rêya xaça sor a giştî yanî a navdewletî bi rêya hinek rêxistinên dîtir bi rêya ez dikarim bibêjim UN meselen Hinek rêxistinên ên cîhanî yanî wek OCHA, wek UNICEF, wek gelek rêxistinên dîtir bi rastî jî hewldanên kirin yanî ji bo ku bikaribin tiştekî ji Kobanê re pêşkêş bikin, nirxandinên xwe kirin di derbarê rewşa koçberan wekî din. Heman demê de hinek alîkarî derbasî Kobanê bûn. Em spasiya tevahî aliyên ku xwestin hem di halî menewî hem di halî madî de bikaribin ji gelê Kobanê re tiştekî pêşkêş bikin. Em spasiya we aliyana bi giştî dikin. Bes bi rastî jî mirov dikare vê jî bibêje. Yanî heta niha ew alîkariyên ku derbas jî bûne tevî ku cî spasî ne jî cî spasdarî ne. Lê bi rastî jî ne ew alîkarî ku tu bikaribî tevahî pêwistiyên heyî bi giştî Belê durist e. Birêz Mizgîn, Birêz Mizgîn niha li asta navdewletî de jî tu dizanî Birêz Mezlûm Kobanê, Birêz ez ji te re bêjim Îlham Ehmed ku Li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê li Münchenê bûn. Mirov wisa hizrekê dike ku peywendiyên di navbeyna rêveberiya xweser de û. Û desthilata Şamê jî ber bi normalîzebûnê ve diçin. Ev yek dikarê gelo rê veke ku ev dorpêça li ser Kobanê rabibe bi rêz Mizgîn? Belê ji xwe yanî belkî her kesî jî temaşe kir. Yanî ew bi xwe gaveke baş e yanî destpêkeke ku bikaribî li ser gelek gavên dîtir lê bikî yanî ava bikî. Yanî bîtir ji nava daxuyaniyên ku derketî li ser hesabê wan ê X'ê yan wekî din daxuyaniyên ku ji nava wa guftûgo û nîqaşên ku dihatin kirin yanî diyalogên yan civînên ku di navbera wan de çêdibûn ku wê her kes pabend bê bi cîbicîkirina vê rêkeftinê ji bo ku bi rengekî hêsan were meşandin, xalê xwe bi giştî werin pêkanîn. Heman demê de ez dikarim bibêjim aliyên navdewletî di nav de gelek serokên dewletan soza xwe ji bo hem şopandin hem em bên yanî garantiya pêkanîna vê peymanê dabûn. Ew jî cî bi rastî cî rehetî ye ku bikaribin bi hev re bi vî rengî bi rastî jî yanî hevdîtinan çêbikin, bikaribin li ser pêşerojê ji bo gelek xalên dîtir jî nîqaşên demdirêj ku bikevine xizmeta gelê me yê Rojava, bikevine xizmeta gelê Sûrî. Ev mirov dikare bi rengekî baş û erênî binirxîne. Wek peyman bi rastî merî dikare vê jî bibêje yanî wek ku tê zanîn di 29 mehê de ev îmzekirina vê rêkeftinê hate ragihandin. Ji bo cîbicîkirina wê di duy mehê hatibû yanî hatibû veqetandin ku di ev rê de gerek e werine pêkanîna wê were cîbicîkirin yanî werin pêkanîn. Yanî wek li gel me li Kobanê ez dikarim bibêjim xalên destpêkê ji bo ku asayîş bikaribin cî xwe bigirin emnil ama a Sûrî yanî a girêdayî hikûmetê bikaribin bi hev re bendên kontrolê ên hevbeş çêbikin. Ev gava ez dikarim bibêjim gava yekemîn li alî Şêxler hate çêkirin bi rengekî rehetî. Heta wek Rêveberiya Kobanê me ev soza da û me komîtek ji rûspî û ji kesên ku bikaribin aramî û aştî di navbera gelê me yê Kurd û gelê Ereb ê li alî Şêxler de yanî me garantiya vê jî da. Ev yanî rûnişkandinên vî rengî jî hatin çêkirin û wê gaveke vî rengî jî ji bo ku asayîşa me û emn el am a girêdayî hikûmetê bikaribin bi hev re bendên kontrolê ên hevbeş li alî Çelebî jî çêbikirana. Belê. Lê mixabin bi rastî heta niha ji alî dewletê ji alî hikûmetê ve bi rastî gavên pir dereng tên avêtin. Heta niha kar li ser vê natê kirine. Belê. Yanî eger ku bi vî rengî here jî bi rastî rêkeftin bi rengekî baş, bi rengekî serkeftî xalên xwe nêne cîbicîkirin. Ji ber bi rastî niha wek Kobanê em rewşeke zehmet jiyan dikin. Her her birêz Mizgîn ger em behsa îro bikin, îro pazdehê Sibatê 2026 rewşa yanî avê, elektrîkê û pêdawîstiyên din ên sereke niha li Kobanê îro di çi rewşê de ye? Yanî ez dixwazim hinek tişt li ser van jî bibêjim. Yanî wek we dît hevdîtineke me li gel parêzgeha Helebê jî hate çêkirin bi rayedarên wan re jî em rûniştin û civiyan. Yanî tiştên ku bîtir me bal kişande ser û me li ser nîqaş kir û li ser tekez kir wek yanî aliyê Rêveberiya Xweser ya Kobanê. Me bêtir li ser rakirina vê dorpêça li ser Kobanî yanî rê bi giştî vekirî bin û ewlehiya li vê derê jî yanî di garantiyê de bê. Xelkê li vê derê karibê rehet yanî derketina xwe û çûna xwe yanî ji mentîqakê ber ve mentîqake din yanî bi rehetî çêbibin, kanibin derkevin herin. Aramî were çêkirin, îstîqrar were çêkirin wek berê vegerê li gorî rêkeftinê û aştî were çêkirine. Yanî agirbest çêdibe û aştî bi rengekî aştiyane gel jiyana xwe berdewam dike. Wekî din li ser kehrebê me nîqaş kir. Meselen aliyê eskerî û gel va bi hev de nêgirêdan yanî. Şerek hê bes tu nikanî gel îşkence û ceza bikî bi qutkirina avê, bi qutkirina kehrebê evana pêwîstî ê jiyanê yanî ên bingehîn ên esasî ne. Nikarin werine qutkirin û tu nikanî ji gel jî bistînî vana. Evana mafê gelî xwezayî ne yanî. Belê. Niha ez dikarim bibêjim bi rastî jî ew gaveke erênî jî di navbera me de ew hevdîtina dema ku çêbû piştî hevdîtinê bi rastî jî yanî werşeyên ji alî Helebê de jî ketine nava liv û tevgerê û ez dikarim bibêjim pirsgirêka kehrebê bi rengekî ji rengan hate çareserkirin. Wekî din werşe derketin ji bo ku kehrebê bigihînine medexeyên avê yanî ew jî ku bikaribin avê derbasî bajar bikin. Li ser vê jî ez dikarim bibêjim ev ya jî bi rengekî baş derbas bû heta niha jî. Yanî ez dibêm belkî ji niha û şinba jî wê di alî av di alî kehrebê de eger hinek pirsgirêkên teknîkî ên yanî tîqenî fenî yanî hebin Ewana jî bi dawî dibin û bi rastî jî evana rehetiyakê di nava mileta çê dikin û bêguman yanî bi rastî ez dixwazim vê jî bibêjim. Yanî niha kehrebê hinekî rehetî da milet. Ji ber ku berê bi rastî rewşa milet ne baş e. Yanî di halî feqîrtî de, di halî pir kesen in nikanin yanî bi şevan û bi rojan bê kehrebe man yanî. Jiyana xelkê Kobanê jî ne wek hev e yanî. Kesên dewlemend jî hene, kurdên feqîr jî hene. Yanî koçber jî hatine derbasî va dera nav giştî bûne nikanin ji wan re derfetên kehrebê li her derê winî cîbicî kirin. Fe niha yanî ez dikarim bibêjim yanî yanî ji rengekî ji rengan rehetiya kehrebê çêkir. Belê. Av wê rehetiyekê çê bike eger ku pirsgirêkên min ên stasyonê avê û û derketina avê yanî dayîna avê were çêkirin. Belê. Gelek spas bo te birêz Mizgîn Xelîl. Spas ji bo we jî, silav û rêz ji bo we jî.